Te çi dikê nava darkala welata û gaya hemî rakir û teşkera çi bila te kurê min. Mihê, qedrê Xwedê ke got çîpîkê te ji min re te gora xwar bînî lo. Her çî şikê ji min re yo te gore bîna. Yo te xwe re jêr bîna. Were jê min ji te re coteke anî. Te çi kirine jê zîzî te xwar. Êwana bi eniya wan hemû qetiyan in. Ji wê pehniya wan biqetin zîzî. A min ji feqîrê wan gora re bo xwe li ber pehniyê nigê te digirin wey. Çima? Çima? Ji ber nigê te nazik in eyn weke nigê bûka cîrana me ne. Ê me ne qirşê nigê te tu pişt xwe te de diveşêrin. Zîzî got dibê çima? Wawê lê te were xwe ber mexlûq xist nengê xwe bavo. Ê ma te çi gorê xwe ber mexlûqî xwe nekin. Ê gor fiqrê te meytinê gerek çakêtê xwe jî ber mexlûqî xwe kê. Ez ê birevim berî gor heqê nanê zaroka jî winda bikim zîzî. Çima çi fiqrê min hatiye gidî? Tiştek pê berîne, tiştek pê berîne. Pora te miho karê pê tennûra çêkê yan jî bixê têlê kemancê. Ê ji xwe riwê te eyn weke wê bûka cîrana me ye. Got bê çi pê ve ye? Bila tu bûka cîrana te ye bavo. Ê dermanê wek bûka cîrana xwe ji min bê pêş nabibînê bê çi. Xelkê mala xwe li mîrasê digerînin. Dibê çima em hê her sal jina nû dikê. Bi telaq û ez nemirim. Eyne jê koka bûka cîrana xwe bînim bi telaq. Cîrana min çi xweşik e weyla lê cîranê. Devlê kenarê tenike cîran. Ne ser xêrê be. Dîsa dest xwe teka bû. Ne bi xêr. Xêr te çi dibe? Xwedê birê te bihêlê navê wa dermanê tu bi kar tînê tê bidên bera teyar û herî ji mir bînê lê. Navê wa dermanê ku tu bi kar tînê bera teyar û her ji mir bînê. Hişte hişte. Tu ji ku dirê tînê? Ji cem Evdilqadirê Eturata. Cem kê? Ji cem Evdilqadirê Eturata babo. Xêr e bê nîgaha tişkûtê, Xwedê xêr ke gidî. Selam. Ê babê Merwan ez şiketê xêr bû tişte mala Hesênê bê bab. Mane beriya sê çar pêşe sala pîrekayê wefat bû, xwe rêk anî. Bêt bêt çazî pênc şeş sala reqem aniya xwe ji malê te xwe wezar. Babê Merwan ya got anî qîza. Xweşika. Wallah yani. Babê Merwan tu sibê eyb in weke bûka cîranê me xweşik tê. Xwedî teqrîben. Kêf kir yabo. Kêf kir. Tu çima navê Xwedê da cawî got dibê feqîro. Feqîro çima? Wala Xwedê da cawî ya bavê Merwan. Ma xerab û heta nisibetê xelkê çavê xwe berdê çi dilbijo. Hey agir bi rehê te keto. Ya baş xêra mala Xwedê re em musîbe hanê berî çar sal ez divê deriyê min vana û bere Xwedê Teala yeka weke cîrana me daba min jî. Ya tu qurbana wê ba. Siza nava ekîb te qalbi vana. Sakûlê sakûl. Kuro, navê Mehmet bû, bû dibê musîbe kuro, musîbe. Xwedê da carî amey bê musîbe bû. Xaka min ê, Xwedê ji te razî bê dil min negirê, xuya ez mala xwe de şaş bûma, qusura min efû bike. Kuro xwe ava ref çavê te dihatî, mala te ye, mala te ye. Ha mala min law, naxwe tu kî ye? Ha, tu bûka cîranê me ya nû yî. Kuro ez zîzî me zîzî. Çi serê xwe kiriye te xwe halê xwe xweşî kiriye zîzî. Xêra grûpa ay ab. Te got çi? Grûpa ay ab. Dil ciwana çavê wî na li te re ê xweşikbûnê digere. Na ez tenê wilo me. Ji kesê got mehrûm e. Zîzî ez kirime zîzok. Lê bihay apê xwe kiribû. Lê ba pîsok lê min geran Sihê ciwan vegera. Haba xwe xweşik bike nefsa mêrik te nika. Ê hay apê bikarbîna ê çavê mêrik bişkîne zîzî. Deyn li ser bextê miho û gunehkar lawê birko.